Îro Rûdaw 11 salî ye temaşevanên hêja me û we bi hev re Rûdaw bi serkeftinên mezin gihande vê rojê. 11 sal bi gotinan gelekî rehet e lê pir zehmet e ku di 11 salan de her demê bi ser kevî. 11 salên serkeftî me bi xwe re anîne îro. Roja 29 meha pêncan sala 2013 çarşem bû tê bîra min Dema ku min yekemîn bulten di ekranên Rûdawê de pêşkêş kir, bêguman heyecaneke xweş bû. Mala Rêveberê Giştî yê Rûdawê Kak Eko Mihemed ava be ku daxwaz kir ez werim Rûdawê li vir kar bikim a li vê derê ji vê derê ji we re program û nûçeyan pêşkêş bikim. Tecrûbe bêguman kesên xwedan tecrûbe, mirovên xwedan tecrûbe di nava Rûdawê de kom kirin Kak Eko û televîzyoneke profesyonel di asta baştirîn televîzyonên cîhanê de pêşkêşî gelê Kurdistanê kir. Xelk, temaşevanên hêja dema ku temenên wan derbas dibe, pîr dibin, sist dibin, bi dehan nexweşî li wan peyda dibin, lê Rûdawê em gênc kirin. Em bêhtir aktîf kirin. Hemû hevalên min yên ku bi min re dest bi yekemîn roja karê di nava Rûdawê de kirin, ez li wan dinêrim, li rojên berê dibînim, wan di berê yanî berê temaşe dikim, îro temaşe dikim, dibînim ku bi rastî gelekî gênc bûne, zindîtir bûne, aktîftir bûne, ji berê ciwantir bûne bi rastî. Temaşevanên hêja îro 29 Gulanê ye. Yekemîn roja weşana Rûdawê ye. Di ekranên wê de wê hemû Kurdistan, hemû dinya were dîtin. Rûdaw li we pîroz be. Ez Dilbixwîndara ji Hewlêrê ji we re bultena nûçeyan pêşkêş dikim. Destpêkê ser nûçe. Temaşevanên hêja îro 29 Gulanê ye. Yekemîn roja weşana Rûdawê ye. Di ekranên wê de wê hemû Kurdistan, hemû dinya were dîtin. Rûdaw li we pîroz be. Ez Dilbixwîndara ji Hewlêrê ji we re nûçeyan pêşkêş dikim. Destpêkê ser nûçe.